Li her cihekê bin dembaş demê pêşkeşkirina butona demjimêr şeşya nûçeyan û em ê bultenê bi bersiva Partiya Demokrata Kurdistanê li Sûriye bibûrin Partiya Demokrata Kurdistanê dest pê bikin ku di daxuyaniyekê de bersiva KCK da û got ku KCK dixwaze şikesta xwe ji hemû buwaran ve bixête astoyê partî de û êdî Kurdistaniyên her çar parçeyên Kurdistanê rastiya KCK û pkk dizanin. Beşê rojnamevanî yê Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniyekê de bersiva KCK da. Daxuyanî bi nav û nîşana welamek ji bo ragihandina KCK, şikestên xwe mexina estoyê partî. Di daxuyaniya beşê rojnamevaniya Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan de hatiye ku KCK li roja 23 ava 2020 an daxuyaniyek belav kir. Tê de dixwaze şikestên xwe yên çendîn salên borî yên siyasî û cografî û fikrî û pêgeha xwe ya cemawerî li parçeyên Kurdistanê bixêta estoyê Partî Demokratî Kurdistan de ku ji bineret de Guman li ser çawaniya xebata KCK li cem Kurdistaniyan û revenda Kurdî hebû. Her wiha di daxuyaniya partî de hatiye, KCK li şûna ku xebat û têkoşanê bo serbixweyiya Kurdan li Bakurê Kurdistanê bike, wê derê bixe pîroya xwe ya siyasî. Hemîşe di bin navê demokratîkê bo gelan xwe li çiyayên Herêma Kurdistanê veşartiye û li Şingalê jî ji bo piştevanîkirina Heşda Şe'bî hêz durust kirin. Ji rûyê fikrî ve jî mêjiyê zarokan şûştin û zarokê xwar 13 salî çekdar kirin. Partî di daxuyaniya xwe de dibêje, Bi navê biratiya gelan hemîşe KCK xizmet e. Xeta hewalgiriya îqlîmî kiriye ku di dema 10 salê borî de li çiyayên Herêma Kurdistanê sedem bûn ji bo rakêşana hêzên Tirkiye ji bo navçeyên sinûrî yên Zaxo û Amêdî heta sinûrên Hacî Omeran û Qendîl û navçeyên sinûriyên Helebce. Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniya xwe de dibêje, KCK wêrayê şikista berdewamî li çaweniya karkirinê, hemîşe wek amrazek ji bo meramê siyasî û hewalgiriya li navçeyên sinûrî derketiye û ji rûyê fikrî ve jî rêbaza wan red kiriye û ne cihê pesendkirina navdewletî û cemaweriyê li Bakurê Kurdistanê û berdewam KCK bi dûv wehma siyasî ketiye. Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniyê de dibêje, Partî weke handereke aştiyê ji bo pirsa Kurdî li Tirkiye encamê baş bo xizmeta aştiya siyasî bi dest hîne. Lê KCK pirsa aştiyê li wê derê bi çend rûdawekê bin ax kir û birînek gihande cesteya aştiyê û hevkêş hemû guhartin ji bo şer jî û piştre bûye hokare ku xelkê Bakurê Kurdistanê bikevine rewşeke siyasiya neleber de bi destê pkk. Her wiha partî dibêje, dema dewleta Tirkiye bi bihaneya hebûna çekdarên pkk sinûrên Iraqê û Herêma Kurdistanê dibezênit û hêriş dike ser gundên sinûriyên Herêma Kurdistanê. Serkirdayetiya pkk li şûna ku alîkariya parleman û hikûmeta Herêma Kurdistanê bike da ku bihaneyên Tirkiye nehêlê ew bi xwe zemînê ji bo destêwerdana Tirkiye û êrîşên Tirkiye bêhtir dike. Beşê rojnamevaniya Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniya xwe de Pirsiyar dike, Kê rê li KCK girtiye ku xebata xwe di nava Kurdistana Tirkiyê de bike, weke camêran beşek ji wê navçeyê ji bo xwe azad bikin, li wê derê dirêjiyê bi xebat û çalakiyên xwe bidin? Pirsiyar di vir de ew e, aya di nava xaka Herêma Kurdistanê de berxwedanê li dijî Komara Tirkiya dikin û di nava xaka Herêma Kurdistanê de dakokiyê li mafên rewayên Kurdên Kurdistana Bakur dikin û yan jî xebata çekdarî li Kurdistana Tirkiyê hûn nikarin bikin û yan jî di bineret de bi amanca dirustkirina kîçel bo xelk û parleman û hikûmeta Herêma Kurdistanê û têkdana ezmûna Herêma Kurdistanê li vê derê ne. Her wiha di daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistanê de hatiye ku KCK dibêje em çûn bihaneya Kurdên Êzîdî ve li devera Şingalê, ew jî di demekê de ku hêza Pêşmergê Kurdistanê plan danîbû li gel hêzên hevpeymanan biçine nava Koço, Kurdên Êzîdî ji dorpêçkirina teroristên DAIŞ'ê rizgar bikin. Û pirsiyar di vir de ew e. Aya KCK karê bi eşkere ji raya giştî ya Kurdistanê re bêjê, çi hêzek bû ku nehişt ew proseya hevbeşa hêzên Pêşmerge û hevpeymanan ji bo rizgarkirina Kurdên Êzîdî li Koço were encamdan? Û ji vê çendê zêdetir jî, niha demê wê çendê ye ku ji raya giştî ya Kurdistanê re bêjin ku ew hêza proseya azadkirina Şingalê çend carekê paş xist her çekdarên pkk bûn û piştî ku Şingal bi qaremaniya hêzên Pêşmergê Kurdistanê hate rizgarkirin, beşek ji Şingalê veqetandin û kanton tê de dirust kirin û dest li gel Heşda Şe'bî têkel kirin û li şûna ku ala Kurdistanê bilind bikin ala pkk lê bilind kirin. Ew jî da ku bêhtir banghêşta artêşa Tirkiya bikin û careke din Kurdên Êzîdî qetil am bikin. Herwiha di daxuyaniya partî de hatiye ku KCK amaje bi Yekîtiya Neteweyî ya Kurdî dike ku bi rastî de ev jî henek pêkirin e ku KCK ew maf bi xwe daye behsa Yekîtiya Neteweyî ya Kurdî bike û di vir de gelek girîng e ku em bi zelalî ji raya giştî re bêjin, di heman demê de bipirsin. Aya her pkk nebû ku Kongreyê Yekîtî Neteweyî pek xist û nehişt ew Encûmenê Neteweyî durust bibe? Aya her pkk nebû ku ala Kurdistanê şewitand? Ewên ku ala Kurdistanê jî bilind dikirin lê didan û sivkatî pê dikirin. Partî Demokratî Kurdistan di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje, her wê çendê ji KCK re dibêjin hêzekî siyasî ku bi kirdar ala Kurdistanê bişawitêne û kosp û astengiyan ji bo netewa xwe durust bike, divê şerm bike behsa yekîtiya neteweyî ya Kurdan û berxwedan û dakokî li mafê rewayên xelkê Kurdistanê bike. Herwiha partî dibêje, Gunehê partî çi ye ku KCK şikista xwe ya fikrî û ji destdana pêgeha xwe ya cemawerî di nava parçên Kurdistanê de bixe estûyê partî de? Gunehê partî çi ye ku Kurdistaniyên Bakur û Rojava û Başûr û Rojhelatê Kurdistanê perde li ser KCK rakirine, êdî têgihiştine ku ev koma bi navê civakê ewinde kar ji bo bicîkirina ecendayên derekî dike, hênde bo pirsa Kurd û weke hêzekî resenê Kurdistanî xebat nake. Çekdarên bi navên Feyleqa Sêyem di giştnameyekê de ji çekdarên xwe xwest ku ji navenda bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê derkevin. Feyleqa Sêyem di giştnameya xwe de molata heftiyekê de çekdarên xwe da ku navendên leşkerî yên li bajarê Efrînê bi cih bihêlin û berê xwe bidine derveyî Efrînê. Ji ber binpêkirinên rojaneyên çekdaran, Xelkê Efrînê banga derketin û derxistina çekdaran ji nava bajar û navçe û gundan dikin. Ji dema ku çekdarên ku çekdaran destê xwe danîne ser herêma Efrînê û bi dehan ji malbatên bi dehan ji malên koçberên Efrînê ji xwe re xistine navendên leşkerî. Di berdewamiya kolandin û wêrankirin û têkdana şûnwarên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê, lêkolînerekî Kurd eşkere kir ku Keleha Hûrî ya navçeya Bilbilê rastî mezintirîn proseya têkdanê kolandinê hatiye. Zekeriya Husarî ku lêkolînerê xelkê Efrînê li ser rûpela xwe belav kir ku Efrîne di bin destê Tirkiye û çekdaran de rastî mezintirîn proseya têkdan û diziya şûnwaran di ser dema niha de tê. Da zanîn ku Kelha Horî ya şûnwarî bi rûberê 10 kîlometrên çar goşe bi alavên mezin hatiye têkdan û kelûpelên wê jî hatine dizîn. Kelha Hûrî yek ji şûnwarên navdar yên Efrînê ye dikeve navçeya Bilbilê de, derdora 45 kîlometran ji navenda bajarê Efrînê ve dûr e. Ji derên dîrokî dibêjin ku dîroka Kelha Hûrî vedigerê sala 280 berî zayînê. Ev jî dîmenên Kelha Hûrî ne ku niha hûn dibînin li ser ekranê erkê ku çawa hatiye têkdan û şûnwarên wê hatine dizîn. Da ku em ronahiyeke bêhtir bixistina ser çawaniya têkdana Keleha Hûrî ya bajarê Efrînê û. Diziya şûnwarên wê zebra xwe cem çalakvanê sivîl Darel Hosarî. Dara dembaş destpêkê de eger te kelihê bidê xuyakirin cografya wê dikeve ku derê de ev prosa diziyê û têkdanê ji kengî ve dest pê kiriye. Dem baş û êvar baş ji we re ji temaşevanên Gelek spas, kerem ke. Yekê em karin hinekî bîne ziman ku kelahorî vedigere zemanê Mîtaniya û Horiya. Bi rastî cara yekê ew navkirina ku tê kirin. Belê. Belê. Li wê de tirbek heye jê re dibine tirba Nebî Horî. Horiya Horî bi xwe navê xwe Oriya kurê Heman e. Li wê de ewek hebû mala Romanî katedraî tê de heye û medrecek tê de heye medrecê tewrê mezin ez karim bêjim. Di 24 rêzê mederecan e li ser du tabiqa têne tewzîekirin. Li destpêka derbasbûna ev leşkerên em bêjin artêşa Tirkiyê û ev grûpê çekdarê di terorîstê di îslamî tev wana dest pê kiribûn vedan û kolandina hemî şûnewarên ku qedrek tê de hebe û tiştên kevn tê de hebin. Wana tenê bi wê yekê nekir lê bi alavên mezin dest pê kirin ew kolandin, tiştên ku bi qedir ew derbas kirin hundir erdê Tirkiyê û ji wê derê de êdî nema em bêjin wicha wana nema diyar e ka giştî Başe ew tiştên ew şûnwarên giranbiha kak Dara ew şûnwarên giranbiha ku tu dibêjî derbasî xaka Tirkiyê kirin. Ew çi ne eger ti hineke diyar hene yanî berçav hebûn? Belê. Ez dikarim ji te re bêjim wek ku belgeh jî di destê me de hene. Belê. Ku li Kela Horî du tabût hatin derxistin. Ew her du tabûtana jî yê ew ê bûn her du qedîsa bûn. Jê re dibêjin qedîs Kozma û Dimyadnos. Belê. Ewa vedigere ya Kela Horî yan jî em jê re dibêjin Sîros yan jî Qorş. Belê. Ew ne her du wek ku belgeh restê me de hene ew hatin dizîn û derbas bûn erdê Tirkiyê ji wê pê ve îca em nizanin ku heta wan gihîşte ku de. Îca li vê de ya herê metirsîtir ne tenê dizî dizîkirina van şûnewara ye. Îca li vê de yê bi metirsîtir heye ku demê ku tu alavê di mezin bi kar tînî tu dîrokê hezarê sala di hemî têkil û tu xira dikî. Çawa xira dibe? Bi ewê ku di mecalê şûnewarê de dişuxulin yan kolanê û vedanê dikin, her serdemekê axa wê cuda ye, kevirê wê cuda ye, ew nîşan dikin ku ev dîroka vê dirêjayiya bi dirêjayiya çend sala ve maye hetanî roja îro. Demê ku tu alavê di mezin bi kar tînî, hemî dikevine ser û binê hevdû de. Îca eger rojekê ji rojan weza em bêjin xweş bibe, kesek bixwaze bi dû van şûnewara kefe, êdî nema kar e. Baş e kak Dara, ji bilî vê dirê şûnwarên Efrînê, ji bilî Kelha Horî, çî dî jî hatiye têkdan û dizîn yanî tiştine wilo diyar ku li Efrînê bi navbang bûn çi û çi hene? Belê. Ana destpêka derbasbûna Tirka careke dî ez ê bêjim û derbasbûna wî şerî de belkî we jî dît û we li ser ekranê xwe jî dane nîşandan. Carê yekê Tilê Eyndara hate qesifkirin, bi firokehê di şerî hatine qesifkirin. Tilê Eyndara ê ku temenê wê 3200 sal in. Gelek Şûnewarê Mîtanî û yê Hûrî tê de bûn. Li wê de mebedek hebû jê re bên mebedê Eyndara eger resim berî wê hebin mirov kare xweşiktir şerh bike li ser. Cida ji wê çi mebedê di Îlah Şems hebûn wê diyaneta Êzîdî Li wê de hemî jî ew jî hatine xirakirin. Ew şêrê ku li Endarê hemî kesek jî dizane û li ser qaîma UNESCO ew li wê de li cem UNESCO mu'teref e ku ev turasekî. Alemî ye yanî ev ne tenê mulkê Kurda ye. Belê. Îca ew jî ane nemaye ew şêra gelek cih ew hemamê di Şêr kak Dara eger ser mesela we şêrê Eyndarê rawestê ew çawa hat dizîn te got şêr yanî şêrekî bi çi rengî biget bêhtir bidê xuyakirin? Erê şêrekî baziltî bû ew ya dema got ji mebedê derdiketî wisa li ber devê mebedê ji aliyê derve ve danîbûn ew wek heresek li wê de danîbûn li gorî mefhûmê wê wextê de. Belê. Ew şêra bi dirêja dirêjahiya wî û bi qursatiya wî yanî giraniya wî hemî jî Roja îro ne diyar e ew şêr e. Ne bi tenê ew jî, gelek tiştê dî hebûn di Tilê Endayrê de hatin kolan cida ji qesifkirinê û ji bombebarankirinê hat ew jî hatin dizîn. Ez dikarim li vê de ji te re tiştekî dî jî îzafe bikim û navê çend ciha din bînim ser ziman ku hatine kolandin hetanî roja îro. Dest me de nêzîka 80 cihî heye. Ez dikarim ji te re bêjim hinekî bi zû hema. Belê. Hineka jana tê ku navê wan. Û tilê Meydankê, li Tirmîşa, tilê Gemrûkê, Kîmarê, Beradê, Birca Ebdalo ê ku yekemîn însanê Neandertal tê de hate dîtin ku emrê wî vedigere 80,000 salî berî zayîna Mesîh. Ez kanim ji te re bêjim li kitix. Baş e kak Dara pirs di vir de heye. Ev prose diziyê, diziya şûnwaran yanî bi prose û bi plan û nexşe bi ware hene berê tên yan jî didine ber her cihekî şûnwarî bê bi elavên giran dest pê dikin û têk dine wê heta pêşiya we derdixin û diçin? Na, ez li vê de lazim e em tiştekî dî jî bînin ser ziman. Berî ku Tirk derbas bûne Efrînê, em bêjin xarîta Efrînê hemî li cem wan hebû. Û demê ku tên li cihekî dest pê dikin wî cihî dikolin, berê zanîne ku çi li wi derê heye û çi di wi de wê derkeve. Heyanî ku zemanê ev îdara zatî li hebûn li Efrînê ew hazir bûn. Yanî wan jî ev kare dikirin bes ne bi vê qebhetê bû bi rastî. Ne bi vê qebhetê bû. Îro derbasbûnî ku ev çekdarên îslamî û tirk derbasbûnî hemî cihê ku şoynewar tê de henî hatine kolandine. Ev bi şeklekî yanî ev dikarim te re bêjim bi şêwazekî zanînî tê kirin. Yanî tenê çi tê kirin? Ev tiştê ku giranbiha têne derxistin û wan derbas dikin xakê Tirkiyê, ew tiştê dî jî xira dikin. Îca yanî ya mesela xirabûna meztir ew zirarê meztir li wê de ye. Baş e kak Dara zê vegerma keleha hûrî zê dîsa vegerma ser keleha hûrî. Yanî ev vîdyoya niha ku xuya dike dawîntirîn vîdyo ku bi vî awayî ku xuya dike ser ekranê jî ne ser ekranê arkê vî awayî têk dane piştî ku dizî lê kirine. Erê. Ana têkdan ev te dît vîdyo ji dûr de tê girtin. Demê ku tu nêzîktir bibî û tu herî li wê de tu biçî nav kelahê bi xwe de tê bibînî hêşta yanî gelekî xirabtir e. Îca li vê de. Ev xirakirina ku 8 hetanî 10 kîlometr dûca yanî murabba ev ne karekî tenê li gerîne li dû tiştê dikevin. Hem gerîne hem têkdan e. Îca projeha ku ji vê xirabtir û ji vê zirara wê meztir ew e. Baş e kak Dara. Di vir de niha Ew vîdyoya şanogeriyê xuya dike mesreh em bêjin di vîdyoyê re. Keleh bi keleh bi navbang e. Keleh dikeve kî dira şanogeriyê de? Keleh jî heye yan bes dever bi navê kelehê bi navbang e? Niha na keleh heye û cida ji kelehê ev cihê şanogeriyê heye û ciga ji wê burca ewê heye, Nebîhorî heye. Û gelek cihê dî hebûn bin erd bûn hetanî roja îro te dît hikûmeta ricêma Be'es nedihîşt ku çi be'sat werin li wê de li dû lêgerê bikin lêgereka temam yanê çiqasî li ser erdê hebû biqasî belkî bi du car û sê carê wê di bin erdê de mabû kelaha horî û çi bajar li wê de û çi şêwazê xaniya. Çi qebristan li wê de hebûn, hemî tişt li wê de ew bajarekî kamil e. Yani ne bi tenê hema mesreheke li wê de yan bêjin em bêjin Kak Dara dawîn pirsyar, dawîn pirsyar. Niha ji şûnwarên Efrînê sedî çend hatine têkdan ji dema ku Tirkiye û çekdarên wê dest pê kirin û dema ku rêveberiya PYD'ê jî li wê dê bû. Çiqas hatine têkdan, sedî çiqas hatiye têkdan şûnwarên Efrînê? Ez karim ji te re bêjim îro bi bê guman 80% hetanî 90 eger ne zêdetir be hatiye têkdana ê ku hatî dizîn ji ber ku ez li vê de nuqtek hebû min dixwest ez amajeyê pê bikim. Belê. Yanî ne tenê ana ez ê vegerim ser Kela Horî ji ber ku ew vîdyo li ser Kela Horî ye. Muxatatak yan em bên şêwazek hatiye çêkirine li aliyê Tirka de ku bi navê termîmê yanê wê ji nû de gor gotina wan ji nû de wê wê çê bikin wê hinekî wek berê vegerînin lê di rastiyê de proje ji wê metirsîdartir e. Tirk hewla wê didin çi tiştek nêzîkê Kurda hebe li vê kelehê de û her cihekî şûnewar de. Wan derxin bibin herin yê ku mayî xira bikin îca li vê de tiştê herî metirsîdartir ew e ku hinek tiştê xwe yê kevnê Osmaniya tînin li wî cihî datînin ku sibe du sibe îca bêjin ev ciha jî cihê me bû, cihê bav û kalê me ye û ev cihê Osmaniya ye û cihê ecdadên me ye. Gelek spas ji bo çalakvan Dara El Husalî ku tu li gel min bûyî. Gelek spas Dara. Her du hêzên Rûsî û Amerîkî roj bi roj hebûna xwe li Rojavayê Kurdistanê bihêztir dikin. Herî dawî jî gihiştina du karwanên leşkerî yên Rûsî û Amerîkî bo her du gundewarên Hesekê û Kobanê. Ji derê nexwecihê ragihandin ku duh karwaneke leşkerî ya Rûsî ku ji hejmarek alavên leşkerî û lojistîk pêk dihat li baregeha xwe ya devera Eyn Îsa li gundewarê Kobanê bi cî bû. Her li gorî heman jêderan dane xuyakirin ku hêzên Amerîkî jî karwaneke leşkerî ku ji 30 barhilgirî pêk dihat şand bo gundewarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê û li bargeha leşkerî li Til Beyder bi cî bû. Xistina mafê mirovan li Efrînê ragihand ku grûpên çekdar du welatiyên Efrînê revandin ku yek ji wan muxtarê gundekî navçeya Raco ye. Rêxistinê da zanîn ku polîsên leşkerî di 13ê vê mehê de welatiyê bi navê Mihemed Qere ku 55 sal ye û ji gundê Xelnêre ye ji navenda bajêr revand û ji bo cihekî nediyar birin. Heman ji derê nîşan bi wê yekê de ku çekdarekî Şerqiyê gilî li muxtarê gundê Recayê navçeya Raco li cem polîsên leşkerî kir, piştre ji aliyê polîsên leşkerî ve hate revandin û tevî derbasbûna heyvekê li ser revandina wî re tu agahiyek li ser tune ye. Sedema revandina muxtarê gund ew e ku red kir bi wî çekdarî re bê hevpar di karê bazirganî de. Her em ê li Efrînê bimînin ku di vê dema dawî de jî helmeteke girtinê ji aliyê polîsên leşkerî ve hat tê encamdan û her welatiyekî Kurd xizmet di rêveberiya PYD'ê de kiribê wê were girtin û li hember pereyan were serbestberdan. Jêdereke taybet ji Efrînê ji erkê re ragihand ku welatiyên ji aliyê PYD ve bi neçarî derketibûna rêyê bendan nehatêne girtin û li hember pereyan têne berdan. Heman jêderê tekez kir ku li hember 500 lîreyê Tirkî dihatin berdan lê di vê dema dawî de jî ji 500 î bû 700 lîreyê Tirkî. Li gorî agahiyên destî erkê ketine ku rojane hejmarek welatî têne girtin, piraniya wan welatiyên bi temen in. Bi neçarî di dema PYD'ê de derketibûn li ser rêbendan yan jî di rêveberiya PYD'ê de xizmet kiribûn. Li gel nêzîkbûna demê hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya û Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên xwe berbijêr kirine li welatê Elmanya xwe ji bo hilbijartinên bajêrvaniyan amade dikin. Ew jî da ku bikaribin bêhtir xizmeta revenda Kurdî li welatê. Almanya bikin. Ji yekem roj ve erkê proseya berbijêrkirina Kurdan di hilbijartinan de rûmal kiriye û rojane berbijêrên Kurd di rêya erkê re ji revenda Kurdî li Almanya û gelê Kurd re xwe didine naskirin ku li bêhtira bajarên Almanya nûnerên Kurdan hene û weke serbixwe xwe berbijêr kirine. Li gorî berbijêrên Kurd ji erkê re didine xuyakirin ku ew ê di pêşerojê de bikaribin bêhtir xizmeta Kurdan bikin û Daxwazê ji ravenda Kurdî dikin ku deng bidine nûnerên Kurdan yên serbixwe ku xwe berbijêr kirine di hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya de. Niha jî ez ê berê xwe bidime cem her du berbijêrên Kurd li welatê Elmanya û bi taybetî li bajarê Dîtmold. Eger gotina min rast be Dîtmold. Kak Mihemed Husên û Xanim Ezîze Husên ku her du xwişk û birayê hev in. Xanim Ezîze ez ê ji cem te dest pê bikim. Tu xwe bidê naskirin destpêkê de. Tirkîja bajarî ti ji ku derê ji Rojavayê Kurdistanê? Astê xwendina te li wê derê çi ye? Ti ji kengî ve gihiştî nava xaka Almanya? Ji destpêkê de silavên ji min re. Gelek spas, kerem ke. Navê min Îza Husên e, ez sala 1991 dayik bûme, li gundê Maşoqê. Ez ya xwendinê heta sifrê 11 ye. Ez sala 2015 gihiştim welatê Almanya û 2016 min mafê penaberî standiye û ez niha li bajarê Dêrsimê dimînim. Baş. Kak Mihemed, ez ê berê xwe bidime cem te jî. Xanim Ezîza min re bimêne. Eger tu jî xwe bidê naskirin destpêkê de. Belê Kak Hinar, ez xêratina te û mêvanê Qineta Ak TV tevahî dikim. Gelek spas, kerem ke. Ez şikra we dikim ku ev firseta me ku em karin îro bi riya Ark TV em dengê xwe bigihînin miletê Kurd li bajarê Almanya. Navê min Mihemed Husên e, mewalîdê min 1997. Ez li gundê Maşoqê dayik bûme. Ez sala 2015 ez li welatê Almanya me. Ez 2015 giham welatê Almanya û destpêkayê de ez dîsa bi xêrhatina te û mêvanê te tevayî dikim. Spas kak Mihemed. Xanim Ezîze bes ji min re behsa wê çendê bike. Heta ku berbijêrek xwe berbijêr bike ji bo hilbijartinên encûmenê Îndîmac ango bajêrvaniyê divê Çi muwasefatê de hebin yanî çi kesek karê xwe hilbijêrê, xwe bireşhênê em bêjin? Belê ev yekem car ku em wek Ravenda Kurdî li bajarê Elmanya ku em van hilbijartina de bajirvanê bajarê Elmanya ku em beşdar dibin. Navê lîsta me Piştî Komînîkasyon ku pê numera yek a. Çi miletekî ku li Elmanya dimîne her wiha yê ku nasnama Elmanî pê hebe dikare xwe hilbijêre. Belê. Yanî bes ew e ku îqame pê re hebe. Belê. Baş. Baş e ti, tu Mihemed, hûn ku xwişk û birayê hev in we çawa xwe her dike bi xwe re hûn rêk kevtin projeya we ku hûn xwe hilbijêrin ji bo hilbijartinên bajêrvaniyê. Eger behsa vê jî ji min re bikî. Belê ev tişt hat ji me re gotin. Ev tişt zû dihe li bajarê Elmanya û wek em dibînin tiştekî hal û hê çênebûwa. Em vî tiştî hisan me got em dixwazin ji ber miletê xwe em xwe bidin xuyakirin û ku em êşa miletê xwe fikirê we bigihînin ragihînin dazgehên berpirsyar. Baş. Kak Mihemed ez ê dubare berê xwe bidime cem te. Tu weke berbijêrekî Kurd li welatê Dîtmold. Proja te ji pêşerojê re eger tu derketî, tu serketî di van hilbijartinan de, tê karibê çi ji Kurdan re bikê? Bi revenda Kurdî li wî bajarî bêguman. Destpêkê Kak Zinar peyt ev nake ev ev kar me zehmedayet ser milê xwe xayeta me hedefê me ji vî karê pîroz ku em karibin rojekê em xizmeta miletê xwe bikin. Ku em karibin rojekê xizmeta miletê xwe bikin bi bi stayekî ferehî meselen zimanê kurdî meselen kultura seqafeta xwe meselen em winda nekin. Em gelek firsetê ke firsetê emel meselen em bidine pêşiya miletê xwe. Em gelek qewanînê almanî meselen em miletê xwe pê fêr bikin dekene nekene ti xeletiya de dekene. Qanûnê Almanî weka Almana bi xwe meselen fêr bibin. Û ya dî jî meselen gelek astengî hene meselen miletê Kurd li welatê Almanya dikişênê. Em dikarin meselen bi riya meselen vî karê ku em bikin em dikarin miletê Kurd ji gelek zehmetiya meselen em derxin. Ew zehmetî çi ne kak Muhammed ew zehmetiyê tu dibêjî ku rastî de zehmetiya tê? Zehmetî ji wana kê meselen Meselen luxet, ziman, gelek miletê me yê Kurd ê ku penaber. Belê. Penaber bûyî û hatî welatê Almanya, gelek jê fêrî zimanê Almanî nebûne. Vê riya meselen bi riya meclisê em dikarin ke mireşikê Kurd em dikarin bare alîkar bin ke terceme bê, ke çêkî dî bê, gelek ezayê me çêdibin meselen. Salê me nînin asan salê tirka em kirê dikin, em salê ereba kirê dikin, em em xwe hewceyê wa dikin bes diqin em ezayê xwe em munasebatê xwe em lê kar bênin. Baş. Gelek tiştê dî hene belê. Belê kerem ke berdewam ba. Kerem ke Öznar. Kerem ke berdewam ba. Û ya dî gelek firsetê emel hene meselen miletê me hê bi ser wa riya ve nebûwa em dikarin miletê xwe fêr kin em bidine xuyakirin ku çilo karibê wa riya meselen Pêk bênê, çilo war ya bibînê, çilo karibê şolê xwe bimeşênê, çilo karibê îşê xwe pêk bênê. Belê. Baş e xanim Ezîze dubare birê xwe bime cem te. Daxwaza te ji revenda kurdî yê ku li bajarê Dîtmold dimênê, tu çi ji we dixwazî yanî bi çi rengî deng bidine te roja sêzdehê mehê, sêzdehê meha neh ku hilbijartin duê rojê de ne. Yanî xwesteka te ji we çi ye? Bi çi rengî deng bidine te? Bi çi rengî niha çawa propagandeyê, dîayê ji te re çêbikin? Belê, li va hilbijartina de ez wek berbijêreke li bajarê Dêtmoldê daxwaz dikim li her miletekî ku li vir dimînê roja sêzdehê meha niha 2020 roja ku vê rojê de herin ser sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin lîsta Flüchtlinge Kommunikation Gruppe Numera yek ku em karibin piştîvaniya wa bikin, dengê wa, derdê wa bigihînin aliyên peywendarî li bajarê Dêtmolê. Baş e, gelek spas ji bo kek Mihemed Husên, herwiha Ezîze Husên ku herdu jî berbijêr in Li bajarê Dîtmold yê Elmanî weke serbixwe ango ku lîste behs kir Xan Meyze. Gelek spas. Piştî birîna avê li ser bajarê Hesekê bo dema 27 rojan duh danê êvarê bi tenê çar demjimêran av li ser hindek taxên Hesekê hate berdan. Piştre yekser av careke din hate birîn û heta niha av qut kiriye û xelkên bajar bê av in û di rewşeke xirab de dijîn. Piştî derbasbûna nêzî mehekê li ser birîna avê ji wîstgeha Elok li Serê Kaniyê ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li ser bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê, duh danê êvarî av li ser xelkê bajarê Hesekê hate berdan. Nûçekanê Artêşa Hesekê ragihand, duh duşemê demjimêr heştê êvarî heta duwazdeh şevê av li ser taxa Salihiyê, Miftî û Ezîziyê tenê hat berdan. Ew cihê ji her du jêderên avê, wîstgeha Elok û bîrên li derdora devera Hemê. Piştî derbasbûna çar demjimêran li ser berdana avê cardin av hate birîn, bê ku av li ser taxên Hesekê yên din bê belavkirin. Weke nûçeganê me daye xuyakirin, îro sibehê cardin ava bîrên li derdora devera Hemê li gundewarê Hesekê bi tenê hate berdan, ew jî ji bo dagirtina xezanên avê bê ku av ji wîstgeha Elok bê berdan. Biryar e piştî dagirtina xezanên avê, av li ser taxa Kelasê, Nasra û Til Hecer were belavkirin. Derbarê ava bîrên li devera Hemê, nûçekanê me da zanîn ava wan bîran ne pak e serê 100% û ji bo vexwarinê nabe, bi tenê ji bo şiştinê tê bikaranîn. Ji dema derketina krîza avê li bajarê Hesekê, Rojavayê Kurdistanê û heta niha ev e çend heyv li ser derbas bûye hîn jî rewşa avê xirab e û roj bi roj xirabtir û aloztir dibe bê ku tu çareseriyek jê re were dîtin. Li gorî ku çavdêrên siyasî dibêjin ku sedema derketina vê krîzê pkk ye û ew berpirsê yekem û yê sereke ye di ber rewşa xirab ya ku niha Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Beriya çend rojan Antonio Guterres Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ragihandibû ku ew ê peywendiyê li gel Tirkiye û aliyên din re bike ji bo dîtina çareseriyekê zûtirîn dem de ji krîza avê re li Hesekê. Di vê derbarê de jî astê gilî û gazinên xelkê bajarê Hesekê bilind bûye. Tevî vê yekê jî ne rejîm, ne rêveberiya PYD û ne jî aliyên navdewletî bi gaziya wan ve narin û bi tu hewlekê ranabin ji bo dîtina çareseriyekê ji vê krîza avê re. Ji ber vê yekê metirsî di nava xelkên bajarê Hesekê de çêbûye. Ji ber ku ev e yekem car e û rewş li Rojavayê Kurdistanê gehiştiye vê asta xwe ya herî xirab û eger bi vî awayî berdewam bike wê kareset dirust bibin. Ajîz Berxwendmecim, nûçegihanê erkê ji bajarê Hesekê bi min re da ku em bizanibin rewşa avê çi ye, ji kengî ve av hatiye qutkirin, çend demjimêran hatiye berdan. Dara dembaş. Zanyariyên nû derbarê avê çi li cem te hene kerem ke. Belê spas. Ji xwe yanî duh ava hatibû berdan yekemîn car piştî nêzî mehekê hatibû berdan ji bo taxa Ezîziyê û Miftî û Salihiyê saet heştê êvarî berdewam kir heta saet 12 yanî tenê çar saeta. Bi rastî ev çar saetana ne yanî ne bes bû ku xelk ava xizanê xwe li ser xaniya dagirin. Gelek jê malbat bê av jî man ji ber ji ber dema wê kurt bû ya din jî av di henefiya de gelekî zeîf dihat. Wekî din ew ava xanê jî bi rastî hinekî ji ava elok meheta elok tê de hebû di xizana de Ji bilî wê hatibû temamkirin bi ava bîrên derdorî hemê bi wan yanî ketibû nav hev di ev bi vî rengî av hate şandin. Wekî din weke îro dîsa jî Dara di vir de ew çar saetê ku av hatî berdan got ku tu dibêjî xezan hatine tijîkirin ji avê. Yê ava wêzgeha Elok bûn yan Himê bû? Nêvî a Elok bû, nêvî jê ew xezan. Ava Himê tê vexwarin, ji bo vexwarinê bi kar tê ava Himê? Yanî zinar nisba kilsî tê de heye, tehma wê gelkî giran e. Yanî ji vexwarinê re ez yanî ne 100% ji bo vexwarinê re nabe. Giranbûn tê de heye. Yanî em nabêjin yanî wextê xelk mecbûr bibin helbet wê vexwin. Bes ne awa xelk ji vexwarina sihî û însan re ne ne gelekî ye zinar e. Bi vî rengî ye. Belê. Baş. Yanî ji duh ve dema ku av weke tu dibêjî hatî qutkirin, îdî nehatiye berdan ser taxê bajarê Hesekê de? Ew çar saetana dan sê taxan wekî din hate qutkirin ji bo xatirê ku dîsa xizan bê dagirtin, ji xwe ana xizan tê dagirtin ji deh bîrên ku derdorî mintîqa Himê ji wan bîra wê bê dagirtin ji xwe ava Elok bi carekê jî qut bû zinar Baş e, dara her carekê her carekê behane dagirtina bîra, pirkirina bîra, xezan bibûre. Ew xezan çiqasî mezin e heta ku çend roj jê re dibin heta tê dagirtin û bi tenê çar saete avê dide. Yanî bes dixwazim xezan sîeta xezan em bêjin. Zinar yanî mezinbûna xezan 35,000 mitr mukeeb e. Wextê ku ku yanî ava elok dihat heft medexet şixulîn şeş saet tenê besî wê bû ku dadigirt. Şeş saet tenê dadigirt. Îro ro yanî ev bîrana ku li ser bişixulin ev bîrana ez bawer dikim yanî belkî sê roja bimîne heta ku xezan dagire. Sê roja gor yanî ê ku li ser xezan ê ku li ser wan bîra dibêjin ji ber çi ji ber yanî her saetekê her saetekê 500 mitr mukeeb tenê ev bîrana bi hevbeşî 500 mitr mukeeb tenê derdixe. 500 mitr mukeeb yanî jêr dibe sê roja heya 30,000 mitr mukeeb dagire mezin. Baş e Dara, nayê behskirin, nabêjin kengî careke din av piştî wa çar saetayê avê berdin? Yanî ew bendene bendene heta xezan bê dagirtin. Mumkin e yanî ji anha û heya du rojî din belkî dîsa bê dagirtin wê ji xelkê re dîsa xelkên dora taxa Nasra û Til Hecerê û Kelasê dora wan û wê ji wan re were. Lê ev jî ne diyar e wê kengî bê dagirtin. Baş e. Rastî gor ew dibêjin belê. Baş e gelek spas nûçeganê me Dara Ebdo ku tu bi min re bûyî gelek spas. Li Rojavayê Kurdistanê 32 kesên din bi koronayê ketin û pêketiyekî jî canê xwe ji dest da. Desteya Tenduristiya bi ser PYD ve îro sêşemê di daxuyaniyekê de ragihand ku di heyama 24 demjimêrên borî de 32 kesên nû bi koronayê ketin û kesekî jî canê xwe ji dest da. Li gorî amarên. Desteya Tenduristiya bi ser PYD ve ku heta niha hejmara pêketiyan bi vîrusa korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê gihiştiye 394 kesan jî ji wê hejmarê 74 kes baş bûne û 26 kesan jî canê xwe ji dest daye. Niha ji ber xwe dime cem çalakvanê sivîl Pîrka li Kobanê ku bi mirê ye. Dixwazin behsa belavbûna vîrusa korona li bajarê Kobanê bikin. Pîrka li dembaş rewşa belavbûna vîrusa korona li bajarê Kobanê bi çi rengî ye? Heta niha li gorî zanyariyên cem te jî jimara kesên ku pê ketine çiqas e û jimara kesên ku canê xwe ji dest dane bi sedema vîrusa korona çiqas e? Dem baş e, silav ji te re û ji temaşevanê te re kek Zinar. Gelek spas. Yanî li gorî Desteya Tenduristî li Kobanê ku heta niha niha 11 kes bi vîrusa koronayê ketine li Kobanê. Belê. Ez dengê dengê min Belê dengê te tê Pîr Kal. Berdewam be. Deng ji stûdyo de li min vedigere ji. 11 kes heta aniha 11 kes li Kobanê bi vîrusa koronayê ketine, jê pênc kes heta niha rehet bûne ji vîrusê korona û ti kes heta niha canê xwe ji dest nedayê li Kobanê goreyê Desteya Tenduristî li Kobanê dibêje. Belê. Baş e kak Pîrkal di vir de bi tenê ew ji bare ku tê ragihandin ya rast e yan jî xelk pê dikeve qista nexweşxanan e kê? Yanî bi rastî gelek tişt hene meriv kane bibêje dibe ku gelek kes zêdetirî 11 pê ketibin lê tiştekî girîng heye merî dibe bibêje. Yanî aniha li Kobanê tim merakizê tehlîlê cîzê PCR ew tiştek tune ye ku miletê Kobanê zanibe ka kes pê ketiye lê na. Va tehlîlana dişînin hîn dişînin Qamişlo hîn yanî gelek ew jî hene agahî hene divê hîn ji Qamişlo darê Şamê va vê wextê de di va çûne hatine de yanî hindikî çar pênc roj gerek in heya va tehlîlana herin û vegerin. Îcar ya tiştekî din ê girîng bibêjim îro. Yanî riya heye em jî dizanin ew riya em sor e yê ku Kobanê û Qamişlo Cizîrê digînê hev. Ew riya ew riya tê girtin û tê vekirin. Gava ku tê vekirin Belê. Gava ku tê vekirin dewriyê Rûsî hene ew dewriyana bi ewa re bi makîna re darin û heta derbas bin. Gavê ku dewriya Rûsî tune be ew kesana nikarin derbas bin. Yanî me behsa te jî yanî behsê ku çi jî dikir Wê dikiro herin îcarê. Îcarê divê herin Reqayê ji Reqayê herin Qamişlo. Gelek kîlometr di vir de ew e yanî ez dibêm belkî di sê roja heta bigê wê derê. Baş. Pîrka mebest hate jî ku rê ji ber girtîne ew kesê ku fehsa jî dikin fehsê zû bi zû nagihine bajarê Qamişlo heta ku fehs derencam werine xuya kirin. Erê yanî ku ez gor yanî gor tiştê ez zanim agahiyê li cem min hene gelekî heta heta yanî Desteya Tenduristî li Kobanê dibêje em muanatê ji ber ku ecîzê PCR tune ye em nikarin tehlîla li vir bikin ji bo vî awayî em nikarin yanî sê çar roja heta tehlîl digên me. Di vir de yanî gelek tişt dikevin nêv hev û em nikarin bêjin viqas milet pê ye û viqas ne pê ye. Lê gorî tiştê ku em kanin bibêjin yanî Desteya Tenduristî ji me re dibêje wilo ye dibê kesê pê ketîne viqasan e em dizanin ku 11 kes. Bêyî wî hawî em nikarin ti kes zanibin ka çiqas pê ketiye. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan Pîrkal Kobanê ku tê bi me re bû gelek spas. Belê temaşevan nêje vî ayêm gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.